Qaçaxçiya bi mirovan kulawariyeka nûjen e û sazkariyeka tawankarî ya çend milyar dolarî ye ku li dîv gotina karbidestên Emrîkî nêzîkî 20 milyon kes ji azadiyê bêbar kiriye. Tiştê berçav di raporta ev sala de li ser qaçaxçiya bi mirovan, Wezareta Derve Çîn şermizar kiriye û înaye rêza Koreya Bakur û Sûriya. Di rapora îsal de Çîn ketiye xwar di asta siyan de. Beşekî sedema vê yekê vedigirebûna havêtina pêngavên cidî li hember destên li gel bazirganiya mirovan heyî, bi taybetî karmendên mecbûrkirî yên ji Koreya Bakur in yên di nava Çînê de ne. Biryara şermizarkirina Çînê wek pêngava êkê ye bo rexnegirtina tund ji sicila mafên mirovan ya Çînê ji aliyê rêveberiya Serok Trump ve ku ev e jî pêngaveke Pekîn red diket. Washington dibêje armanca raportê ew e ku guherîneka baştir bête kirin. Roja Sêşembî ku ew raport hatiye belavkirin, rêz li heşt mêr û jinan ji seranserê cîhanê hate girtin ji bo bizav û xebata wan li şerê dijî kolawariya nûjen. Em li vir in ji ber karê zehmet û li gel hevê gelek lehengan. Di dawiyê de li berember şerê qaçaxçiya bi mirovan em rastî du bijaran tên, tu karî nekin yan jî tiştekî bikin. Karbidestê Emrîkî ji wan Ivanka keça Serok Trump roja Sêşembî rijdî li karbidestê welatê dî kir ku çavê xwe li tawankariya qaçaxçiya bi mirovan negirin. Rapora îsal dupat diket li ser berpirsiyariya hemû hikûmetan ku qaçaxçiya bi mirovan bi domayî bînin. Ew her wiha derfetekê bo welatan dabîn dike da bibînin yên din çawa şerê qaçaxçiya bi mirovan dikin û pêgir dibin bi taktîk û stratejiyên bi bandor. Di dema nûkirina hewlên xwe yê çareseriya wê pirsgirêkê. Welatê ku di lîsta welatê ji hemiya xirabtir de ne, renge bêne cizakirin û rêka wan neyê te dan, pişikdarî pêguherînê kulturî digel Amerîka bibin.